Û pisyar ji gelek laya ve ed êne kirin. Boçî terbiyeta me roj bo rojê berib xirabiyê ve diçit? Eger çi ne? Û çawa em dê şeyîn ya mayî xilas keyn? Erê delîve maye mirovê dilsoz karî bo dermankirina derdî biken yan jî destê xalî bidanne ser yê çi tê de ne û xwe bi dest bêhîviyê ve berden û bêjin manê kunya ji patayî mezintir lê hatî. Û mirovê dizana bi derd û dermanê civakî baş dizanin ku bi tenê ew perwerdeya li ser binaxeyê baweriyê tête avakirin dişêt nefsê nisax çare biket û dilê req derman biket, rihê zalal biket. Belê, perwerdeya îmanî ewa dilî bi esmanî ve girê didet û rihê bilind diket û hez û viyana paqij diket. Tiştê dibite egera hindê nefs û reftar rast û durist bibin. Û perwerdeya îmanî ewa em behs jê dikeyn ne ilmeke bi dersînî diête wergirtin. Hindî ew kar e bi çav lêkirin diête standin. Û ew ê di rêka Xwedê girtî û hîviya xwe kiriye rizgarkirina niqûboyê di deryaya serdaçûnê, ji her kesekê dî fertir in li nimûneyê di bilind bigeriyên û bi rengekî emelî yekemîn car li ser xwe bi kar bînin û xwe bo xelkê dî bikene cihê çavlêkirinê yan çi ne çi ne wan nimûneyê di hilbijartî bi rengekê ciwan û taze bo xelkî vegêrin û bo çavlêkirina van nimûneya wan daxwaz bikin û bîra wan lê bîneve. Û dil eger wisa hatibine çêkirin ku ew zî bêne wergêran û zî xweşbîr ve bikin û zî nazik jî bibin û ronahiyê werbigirin, bîrînan baştirîn derman e bo wî dilî ku wî nerm biket û tariyê jê dîr bêxit û kes bila nebêjit ma axiftinê çi pê ve diêt. Hinde hindî em dibêjîn û çi pê ve naêt. Dindkeka tovî ba digel xwe dibet. Xelk hemî hizir dikin ew çû ze'ê bû. Belê li cihekê dîr ew dindik bin ax dibit û demekê dîr dareka bi xemil û bejn bilind jê çêdibit. Vêca bêhîvî nebin. Û dewlemendtirîn dem bo hilbijartina nimûneyê bilind yê perwerdeya pak demê sehabî û tabi'iyan e.